Rêxistina netewîniyetgirtî ya zarokan UNICEF ragihand ku di heyama du heftiyan de hejmarek zarok li Goteya Rojhilat li gundewarê Şamê jiyana xwe ji dest dan. Di raportekê de rêxistina UNICEF ya zarokan diyar kir ku ji ber berdewamkirina êrişên rejîma Esed û milîsyên bi ser ve bi hemû coreyên çekan li ser bajar û bajarokên Goteya Rojhilat li gundewarê Şamê di rojên borî de 3 zarokî jiyana xwe ji dest dan. Rêxistina navborî her wiha diyar kir ku di encama wan êrîşan de hejmarek sivîl bûne qurbanî li gel gihîştina ziyanên maddî mezin li ser mal û milkên welatiyan li deverê. Heman rêxistinê her wiha daxwaza rêpêdanê bi gihîştina alîkariyên mirovahî bi awayekî bilez û bêsînor ji zarokên pêwîstîdar re kir û tekezî li ser berdewamkirina alîkariyên pêwîst ji bo mana zarokan li tevahiya Sûriyê kir. Girêdayî vê mijarê berevaniya sivîl li gundewarê Şamê diyar kir ku di encama ketina topeka hawînî li ser taxên sivîlan li bajarokê Hemûriya zarokek hat kuştin li gel ketina hejmarek birîndar. Her di vê derbarê de pêş çend rojan rêxistina Human Rights Watch di raporteka xwe de ragihandibû ku li Goteya Rojhilat li gundewarê Şamê balafirên rejîma Esed û Rûsyê zarokan armanc dikin û di heman demê de wan bi temamî piştguh dikin. Rêxistina Human Rights Watch di wê raportê de jiyan ji dest dane 85 zarokan li ser distê rejîm û Rûsyê di dema di navbera mijdara borî ta siyê vê mehê. Belgekiribû di dawiya raporta xwe de daxwaz ji rejîm û Rûsyê kir ku êrişên xwe yên hovane û neyasayî li ser dibistan û zarokan rawestîne.